Vêrê taxê Koçîneye li qeza Akrê. Zêdetirî 190 gulên hawina di nava vî taxî de hatine vedîtin û ji layê tîmeka endazyariya pêşmergeyê ve ew dever hatiye paqijkirin ku ev hawine ji dirustkirina welatê Rûsya ne û bo serdemê rejîma Be'siyan dizivrin. Digel xelkê xwe ji da her cihek bît, her şûnek bît, metirsî li ser hewlatiya hebît, em di amade ne û di hazirî nîş bi zûtirîn wext em digeyînê û bi vî halê em agadariya xelkê xwe jî dikin, her tiştekê teqemenî bibînine ve li cihekî, destkariyê nekin, agadarî me bikin. Xelkê dewrûbera ji nîşkekê ve bi ser kogehên teqemeniya hel dibin û ev e ne cara yekê ye kelûpelên serbazî li vî taxî dihêne dîtin. Ez kirêkar im liv xaniye şûr dikem. Min ez çûm wextê firavînê we çûm firavînê bixwim. Ev e rêka min axir carê ez tê ratêm. Min asnek dît ser rêkê. Min pênek lê de rast hate der gula hawin. Rast min paşî bi xeteriyat min got xeteriyat heye min telefona asayîşê kir. Taxê Koçîne yek ji taxên nû ye li Akrê û ji nû ava dibît û di salên heştêyan de bi gotina xelkê deverê ku ev cihe serbazgeheka leşkerî bû. Lêre muasker bîya. Li vi muaskerê qesfa menteqa Borzo kirey, qesfa pêşmerge kirey. Lêre topxan û tiştê wanê hatiye danan li vê menteqê. Nûkeş menteqa bîya menteqeka sekenî, menteqek alemeka hate xaniya lê çêdiket. Her gelek qetayê lê den gula topê dihêne derê. Serdemê rijêma Be'es de ta bihara sala 1991 gelek deverên Kurdistanê wekû serbazgeh û cihên leşkerî bi kar înayne û ziyan gihandiye Kurdan. Piştî 25 sala ji nemana desthilata Be'siya li vê deverê û 13 sala jî ji nemana serokê wê desthilatê, hêşta gule û mîn û teqemenî û paşmayên wan li deverên Kurdan dihêne dîtin. Nêçîrvan Hisên Rûdaw, Akrê.